Ev ziyarete ziyarete Êzîde 1915 hate çêkirin ava kirinê xilas kirinê ava. No, no, 2015. 2015 2015, he? Ev war erd giştiyê me Edî erd hikûmetê da me weke 1200 1200 metre ez bawerim eva eva erda erê. Ê de ziyaret heye û ege muzey heye û kitêbxane hene û bira rona xwe Êzdî me wefat dibin tînin bira taziye rê. Taziye bira derbas dikin. Girafê wan nafirê hevekî ye hûn naka temîr dikin. Yani restore dikin, çê dikin dîsa he? Û li Gurcistanê tenê yek ziyaret Êzdiyan heye? Ziyaret tenê yek. Yê buçuk falan tune weke Ermenistanê. Na na Ermenistanê. Ermenistanê bawer min 5-6 henin. Ermenistanê zanî her yek gundê xwe de çê dike. Ha. Bira xwe zanê bêtir bira sedî 95 95 herî bira man bajêr re dijîn. Li vir yani li Gurcistanê hiç gundê Êzdiyan tune, tenê gişt bajarî nin. Berê hebûn berî gundê Êzdiyan berî li axa Gurcistanê? Alî gundê ewa gundê Kurda bûn, Kurdê me Musulman bûn. Ewa alî Aqilçîxê, alî Nekalekê bû, alî evê de alî Batinê te bîst. Erê erê. Kurdê me Musulman hebûn ev zû hatibûn te bîst. Erê ew jî bûna nefikirin, bûna sirgûn kirin bi hêla Stalin de. Ew sala erê 36 Batinê sirgûn kirin û Di sala 44 vira Aqilkalekê vira dor berê 18 19 gundê Kurmanca hebû.